Ez kevxaşim ku kanalê Kurdî berfireh dibin, zêde dibin, roj bi roj ev dibin. Bandora wan jî zêde dibe. Li her alî kanalê Kurdî hene. Kurdistan 24 jî yek ji wan kanalê serkevtî ye. Ez pîroz dikim. Temaşe dikim jî lewra raya giştiya Kurdan bo me gelek girîng e. Gerek em êrî bizan beka çi daxazê wan hene. Kanala wan jî ez bawer dikim ku meriv dikare bêje dengê Kurdan e. Gelek pîroz dikim. Kanala ve kanaleki ne heremiye, bir uluslararası embêjim, bir netevi programı ve rastî çiye, rastî dinavole o embêjin muhalefet be, embêjin tişkî dine be, rast yani be herkesine tekliği vene, evet tişkî pır giringe. Kanaleke me îro hey yani kültüra Kurdî, ez bêjim dengê Kurdî, navê Kurdî ku dede cîhanê em gelek keyfxweşî. Tabii gelek kanalên me êndî jî hene yêm Kurdî. Lê Kurdistan ku bi navê xwe, ku bi weşana xwe, ku bi programê xwe lê gûrfikra min hemî kanalên me cudatir e pitir ku bêhna kurdawariyê jê tê. Pitir bêhna Kurd û Kurdistanê pê tê.